Jehel bişatine ra 24 roşman o xebat mitingên partiyan jî devam dikene û partiyên ku beşdar el bişatine bibin temaşavan neja gelek mesele û mişarên ku tên nîqaşkirin hene tabi mesajên û peyamên lideran serokan jî her roj em tînin ser ekranê Heftê Hezîranê çima girînge pêvajoya çareseriyê qanûna binkekîn yan û sistema serokatiyê û dîsa gelek mesele û mişarên din rojevê dane û me destpêkê da destpêka programê da jî got siyasetmedar û nivîskar Birêz Kemal Burkay mêvanê nûçeyên simêne mixêratin Birêz Burkay. Îro em 15 Gulanê cejna zimanê Kurdî ye li ser vê meselê jem sekînin û mamosteyek jî mêvanê me bû ji zanîngeha Mêrdîn Ertugrî û dixwazin li zimanê Kurdî da çi bêjin lewra cejna zimanê Kurdî pîroz be zimanê xwe berê we tevî nav siyasetê da hûn salaman berî qedexe bû siyaset nedat kirin li îro propagandaya Kurdî jî tê kirin bi siyasetê da lê morê ser heftê Hezîranê tevî jêlbijatinê ra 24 rojman û Hak Parjî wê bikeve partiya we jî hûn berê serokê giştî partiyê bûn wê bikeve heftê Hezîranê hilbijatinê da niha AK Parti dibêje gelek mûkîme gelek girîng e heftê Hezîranê lewra sistemekî nû sistema serokatî behsa sistema serokatiyê tê kirin qanûna bingehîn destûreke bingehîn behsa wê tê kirin lalê din jî MHP CHP dibêje em nahêlin tiştek wiha ku pêk HDP dibêje ji bo me ji girînge gere em îlla bikevin meclîsê ji bo ku pêvajoya çareseriyê dewam bike gelo qenaata we çi ye li ser heftê Hezîranê yani çima girînge çima mûkîme hûn çi difikirin li ser heftê Hezîranê elbet hilbijartina giştiye belê û welatekî tim jî hilbijartinên giştî girîngin belê giranbuhane di nav demokrasiyê da wê sindoqê danîn yani xelk dengê xwe dide û çi dixwaze wê nîşan dide partiyên siyasî bernameyên xwe pêşkêş dikin xelkê re siyaseta xwe pêşkêş dikin gelo evê çi bikin bo welat bo gel xelk jî biryarekî dide ji bo nevêyekê gelek giranbuha ye belê lê giranbuhaya van hilbijartinan ê heftê Hezîranê bi raya min ne ev yani tenê meselê serokatiyê dereqa wê da mesela Kurdî jî siyaseta welat zelal be ne tenê ev gor raya min tiştê herî mühim demokratiye îro gavê ku Tirkiye bavêje ne tenê îro bû yani pêş Tirkiye gavê herî mezin ji berê da heve eger di welatekî de demokratiyeke rêk û pêk tune be demokratiyeke himçav mesela gor Avrupa Gerbî Avrupa Rojava demokrasiyeke pêşketî tabii himçav em dibêjin gor standardên yekîtiya Avrupa demokratiyeke wisa tune be eger sistem serokatî be jî nebe jî parlamenter be jî terê nake bo nevêyekê helbet yani gelek mühim e ku destûreke teze pê çêkirin ev destûra heyî ji sala 1980 Sûmayê Kenan Evrençû Kenan Evrençêkir qanûna belê destûra wî ew qanûna bingehîn destûr amezin hîn li kar e ev şermeke ayîbeke mezin e bo vî welatî piştî Kenan Evren ew xas hikûmet hatin çûn hikûmetên sivîl ê mixabin neguhartin dikaribûn biguhirin mesela di hilbijartinê da ew sedda baraja sedî de ew çi ye li tu welatekî tune ev yani diviya ew zû ve bihata rakirin ne tenê ev yani lazim e Tirkiye bibe welatekî demokrat çawa dibe yani bi raya me berê her tiştî dibe Tirkiye ev sistema xwe ku dibêje ûnîter ve bigore ji ber ku ev negor realîta Tirkiye ne gor rewşa Tirkiye Tirkiye welatekî pir rengî ye diwarê gelî da diwarê ziman da diwarê olî da belê gelek qewm hene gelek dîn hene gelek ziman hene berê her tiştî milletê Kurd heye yani Kurd milletekin xelkekî mezinin tenê di nav sînorên Tirkiye re 25 milyon nüfusa wan heye di rojhilata navîn de nüfusa wan nêzîkî 45 milyonî ye
gelek olsa ki jam velati dijil velati xudi azadi be bana ve ki mesela em ve hak var partiya mafa azadiyan bernama medahya ku eğer em benzer hüküm eğer dava zirme bicibin ve Türkiye ve velateki federal ve velateki demokrat. Peki em bir hak bari devam ekin ve bahsa hak bari kir ve bernamaya hak bari kir hak var ve bir keve hilbijartini tabi beriya ve jibo tıfakek dinav partiyen kurda da çe ve xebatin hak bari ji hak bar zabt xwest ku bir partiyen kurda ra tıfakek çevkele ne bu çe ne bu çima çe ne bu na partiye kurda kevene hilbijartini Teyin gotum bana kurda temsil dikin yani partiyen kurdanın sehebin. Yek HDP, yek kuda para, yek şahak para. Tabi yani eğer siyasete ve lehevbe yani de hentişten müşterekte un lehev bikin eğer yekitiye çe bikin başa. HDP mesela bu me daxwazek olsa nekiriye. Ne gotiye ku hevan verin em hevra bikevin hilbijartini. Em yekitiye çe bikin. İttifakı çe bikin. Tişteki olsa çe ne bu. Leme hem partiyen dine kun ne dikar bun bikevin hilbijartini. Mecvan rabir. Ev daxwaz mecvan rabir. Çend parti hebun, çend grubên Kurdî hebun. Ewan nikarin bikevin hilbijartini. Yani usafire rez nebûne. Teşkilat buna wan nevqas fren. Terinake. Hinek tezava buna. Hinek nebûne parti ve grubun ve komelin. Mecvan hemû rabir. Ve got ki hak par dikeve bikeve, dikare bikeve hilbijartini. Kerem kinu jiwarin. Têda çi bikin. Em ittifaqeke çi bikin. Em li ser esasen ittifaqê qise bikin. Li muqabile hevlan em nehatin. Ev hilbijartinên herêmî da jî me ew pêşniya ji wan re birbû. Em got ew hilbijartina ku par çî bû ji bo şaredariyan. Lê dîsa nehatin. Ewana dûr disekinin. Hinekî wan piştgiriya HDP dikin. Sebep çiye biraz Burkayê yani? Vallahi nizanim. Yani nav tevkera Kurdî da nav tevkera welatperêz da gelek partî, gelek grup rexneyên xwe dikin ji xeta HDP ra. Lê wexta ku tê piştgiriyê jî hinek yan piştgiriya wa dikin yan jî dûr disekinin. Yani ew dîtina min ne siyaseteke wisa makul e. Bilin rexneyek li we jî tê kirin li Hekbarî jî tê kirin yani çi hewce ku we piçek jî behs kiribû nivîsên xwe da çima hak var yani ev kesin ku dengi xwe bidin tamam hak var partiyekî baş e lê gava ku Kurd herin dengi xwe bidin ji xwe nikare ji bendê jî derbas bibe hak var yani HDP ihtimalek mezin e ku derbas bibe çima dengên Kurda wê perçep rexnek wiha jî li we tê kirin tabii rexnenîne niha mesele çi ye yani tu partiyek wexta çê dibe ve çavazarokek ji diya xwe dibe ev jî hîn biçûk e li eğer yani wext derbas be ve dikare mezin be eğer xelk piştgirî bike dikare mezin be mesele ne ku barajê dikare derbas bike û neke mesele siyaseta xwe çi ye eğer partiyek siyaseta xwe rast be barajê derbas bike meriv dide dengê xwe dide neke jî meriv dengê xwe dide da çar partî di parlamenê de hene heya nuha sê hebê wan tenê karibûne wê barajê derbas bikin baraja sedî de heya nuha HDP jî baraj derbas nekiriye vê carê derbas bikin neke ev jî nexuye ye na mesele çi ye eğer siyaseta van partiya rast be meriv kîjan partî rast dibîne dengê xwe de wê partî lê eğer ewana ne gor dilê gelin daxwazên gel eğer neparêzin eğer wexta bêne ser huküm imkan bikeve destê wan daxwazên gel bicî nayînin meriv çima dengê xwe de wana na di nav van partiyên ku dikevin hilbijartinê bîstî zêdetirin di nav wan da bi raya me bernama Hakbarî siyaseta Hakbarî siyaseta herî baş e çima hedef o çi ye hak var pêşniyar dike ku pirsa Kurdî li ser esasê wekeviyê çareser be ev jî federalî ye yani wekî din yani xelkek yan qedera xwe serbestî tayîn dike yan serxwebûne yan jî li ser esasê wekeviyê
bu gelendin radıji evji federaliye. Em vekak var bejim ki em dikarim bir milleti Türk'a o gelendin era kudunav sinirli bejim. Ve aşitiye da bejim. Tamam bejim parça ne be bile valla. Tamam parça ne be. Leyme hem velatime heye hem şey em dikarim mesela bu halki Türk'a hevra aştiye da bejim. Şekleveji federaliye. Ser asası vekaliye. Le ev partiyen dine kat yek şuan ne kutane federali. Hatta otonomici nakhwazın bu Kurdan. Yani kastava HDP tabi. Beli. Ne tane HDP'ye edinici. Yani nav partiyen heyi da kudikavne elvejatını kat yek şi bu Kurdan statüye ki nakhwazı. Tani hak var nakhwazı. En federali nakhwazın ve Kurdistan'a başvur. Ango her ama Kurdada دوی کرد خوی داره بکن حکومت وانی هرمی هبه پارلمان وانی هرمی هبه زمان کردی به زمان فرمی yani millet Türk خودی چی کردی ولی خودی بیتشتی بود لحظه بچین بله biraz burkay hedef hak parti çiye kanaat çiye yani ve denge hak parti çübe de hak hazirane da tabii evci gelek mime levra tişteki dine gelek anket teçe kire karın seveci kısa bakın le az lazım ben tişteki dine hiç bejim yani eğer hem dixwazim pirsa Kurdî çareser be ev şekli çareserdi be belki de ev pirsî xuda dimîne ev pirsa set salan e ta ji dema Osmaniye da maye û pirs girêke gelek mezin bo Tirkiye heya Tirkiye pirsa Kurdî çareser neke nikare pirsên xwe dinê jî çareser bike nikare pirsa nan jî nan û kar jî çareser bike çima ji ber ku heyên welat diriya şer da diçin diriya البشانت نداد için. İşgal ruhiyatın abinin. Misal yani ev şehri davi kusi sale berdavame. Biz milyaran hatına Türkiye'de vere da çu. Çima? Jibo şer, jibo silaha Kürdistan serubin bu mesela beri ev bez devar xudi dikir Kürdistan'ı. Ev bez devar tera Türkiye'yi dikir. Tera rojlata navin dikir. Pişti bir şehri evtiş nemaye. Halk nikar bazı xubez zobusanan. Yani Kürdistan fakir bu, Türkiye'ci fakir bu. Goşte hoş deva dikire. Goşt pahaya. Bek misal diyeceğim. Yani eğer pirsa Kürt çareser ve aşti tevalar. Peki Mamus Hatta aştihat Türkiye'de karapırsen koyundun iş çareser. Ve meseleyi devam bikin vekir mesele yapacak zelatir bikin. Ve bajo çareseriye naha de Nevruz'da Öcalan bangi kandilekir. Juboku çekberdi hani bila kongre bekirin. İşte bu hayır. Şu çün hatın devam dikir. Yani he düşü kandile düşü İmralı'yı juedere he ta miteji düşü HDP'ji düşü. Naha çoğaya ravestiye be bajo çareseri devam dike çoğa devam dike. Anjver ko elbijatın he naha sekini ki kanaat ve mesela kandil şima kongreye peknani. Levra la mesela şey zani. Yani dibêjim ku şer wê bisekine aştî bê em vî tiştî gelek dixwaz herkes zane ku Hak Partiya me azadiyan ji dest pê kiriye dixwaze ku şer bisekine aştî çêve û ew mesele jî çareser be dîtina Öcalan û hikûmetê yan jî mîtê yan jî hikûmetê û ew danûstandinên bi qedîlê re yani ji bo çi ye dibêjim ku bisekinan reşere bila şer bisekinan tiştî dixwazin ولی PKK کنگره خوشی بجوینه شهر بسکنه لیاف تشت نبون چی ما نبون جبه که مثلا نتنی اوه یعنی نتنی silah berdane eğer PKK silah berde baş ma çimal seri çiğ ma iş da xwazek din geyin tune yani gelek vakte ku heye Öcalanatiye Türkiye ne hatiye PKK tişteki ne xwaze dibêje ne serxubun ne federali ne otonomi باشه مادام تو تشتکی نخوازی مادام تدف جهر تشتکی بردایش بود نخوازین کردن چه مال سری چیه و خورتان ادمینن گناهه yani بلا دا کفن داشتی بلا siyaseti بکن HDP bu beri yani tıkanın siyasete legal bükün reheye çi mal seri çi imane buna ve ki yani em her doğaliyacı evik nabinin yani peki kongre çima nehat girin yani çima mesela Öcalan hem de bizim yani çima kandil gohnade talimatın Öcalan işteki o hacı heye tabii ki ben Öcalan abi pırsa yani çima nakın
yani kişiyan daxwazê wan bi cinayetiye ku ev dev ji silahê bernadin. Mesela ev divê meriv ji wan bipirsin. Yani bi raya me divê zû dev ji silahê berdana. Yani bile sebep li serî çiyê ne. Em wî tiştî dibêjin. Ha wekî din jî eger çareseriya pirsa Kurd e ne tenê silah berdana PKK'ye mesele. Divê heqê Kurdan bêne naskirin. Mafê Kurdan bila bêne naskirin. Bila hevalana jî dev silahê berdin. Takevin deştê. Şu partiyên wan hene. Partiyên wan jê me gelek xurttir e. Rêya siyasetê jî vekiriye. Bila daxwazên Kurdan în ne ziman. Bila bêjin ku em federalî dixwazin yan em otonomî dixwazin rastê rast. Çi dixwazin eger? Tiştekî naxwazin. Bana wê ki ez dibêjim ku tiştê ku ji bo Kurdan heqê Kurdan dixwaze yek heqê Kurdan dixwaze partî hak bare. Yani bila xalk jî vê rastiye bila bibîne. Eger ev dengê xwe bine me em ê xurt bin. Vê wextê em ê bikaribin pirsa Kurdî çareser bin. Vê wextê Tirkiye bikare aştî bê Tirkiye ve demokrat. Hedefa çi ye? Beris Burkay yani kanata çi ye? Hak var wê. Kanata me ev e ku heya xelkê Kurd yani xetekî rast ne de pêşiya xwe yani nikare bi serkefe. Siyasetê da tiştê herî mühim ev e. Divê siyaseta te riya te rast be. Eger riya te şaşa tu nikarî herî çi ye. Tabii ve bahsa Kandilê kir bila çek berdin werin siyasetê bikin û îro jî partiya ku heye ku partiyekî bi navê HDP. Parlamenê dane şaredarî destê wan dane. Kiteyekî mezin li pişt wan e. Li gor Hakparî jî xurt e HDP. Her ev ji me xurttirin lê çi ye? Yani ev ji me xurttirin lê wek siyaset ne ji me xurttirin. Wek bîrû bawerî siyaset em partiya herî rêkûpekin li vî welatê. Peki stratejiya HDP we got wek girseyî ji me xurttirin wek HDP stratejiya HDP çawa li gor we. Yani siyaset tu ne? Carna baş mezine Türkû Kurda dikin wan dibêjin bila dinav hev da wek hev bijîn ev jî projeyek wihanî ne HDP jî projeyek wihanî ne yani Türk jî heye Kurd jî heye Arab jî heye Ermenî jî heye em hev ra bijîn em wî tiştî dibêjin lê heqê her kesî bila bê nas kirin eger wek berê be ji xwe wê wextê yani em çi dixwazin madem wek berê be yani tiştê ku hevalên HDP dixwazin ji bo Kurdan wek berê ye. Yani tiştek nagore. Mesela evet, eğer tiştek nagore, eğer heqê Kurdan naye naskirin, ev çawa aştiye, u çawa be hevra jiyane, çawa ve keviye. Ketina HDP a meclisê tê nîqaş kirin, gelo wê bikeve an nekeve, got bikeve wê çi ve nekeve wê çi ve tiştî mühim ne ketina wan meclisê yan ne ketina wan. Çi dixwazin? Yani ji bo xelkê Kurd çi dixwazin? Ev mühim. Berî jî parlamentoyu da bunu sikes bunlar bu beş kes şirke. Lo ki bana parlamenti. Yani az ne diyeceğim? Bu rastımı da xas ki sevdi de varıştı ve yani hemu parti gordenge dikarım bestinin lo ki bana parlamenti. Hada bir şey lo ki saadet bir ki hak parti bir ki hemu şey. Kalbim xud temsil bikun xuda parti lo ki leçiye ev imkan tune. Ha çiğ xaza ev mühimmet ve merif yani mesela ne ve Kürt dibêjin hinek dibêjin Kürt dikarin bibin ser û komarj rast e bûne yani merveger binêre nêviyê serê komarê Tirkiye Kurd bûne lê çi feyde wê dîtiye Kurdan çi feyde dîtiye yani parlamenê da çi de HDP da çi de AK Parti çi CHP da gelek Kurdan e heya MHP da li parlamenê wana çi kirine yani mesela ne vek meriv keve parlamenê mesela vek meriv Pirskirêkên were çawa çareser dike, pirsa Kurdî çawa çareser dike, pirsa Aleviyan çawa çareser dike, pirsa kar û nan çawa çareser dike. Ev mühim e. Peki mitingên partiyan devam dikin tabii. O liderin partiyan her roj li bajarek dikarin mitingên xwe li der. Mesajên gelek mühim jî tên dayîn bi taybetî hem ji bo pêvajoya çareseriyê hem ji bo destûra binkeyên an hem ji bo sistema serokatiyê Lê gava ku Serokvezîr Ahmet Davutoğlu behs dike di mitingên xwe da behsa koalîsyonek dike. Dibêje îro berê tabii li dijî hebûn îro bi tenê armanca wan ew e ku bila AK Parti nebe iktidar CHP, MHP, HDP hatta Cemaeta Fethullah Gülen rêxistina paralel koalîsyonek çekirine. Yani nîqaşên wiha pê kirin. Evet. Derdê me ne ev e ku
AK Parti bir velat idare ke yani illa ev biçe yani ev dini idare bikin derdime ne ev zani derdime ev kuvvet hak var yek bir velat idare dikin demokrasiye binin bir sen velat çareser bikin tüm ve edibişin no muhabın AK Parti işte başkırın vakta destek edam mesela ev TRT Kurdî yek şuane gavekî baş e vê partiya Bağda hiç magova tiştekî baş e lê çi ye berdewam nekir yani mesela Birêz Erdoğan berê digot pirsa Kurdî pirsan bine ez ê çareser bikim em jî gelek kêfxweş bû lê piştre çi got dem guharî got pirsa Kurd tu neyêdî mert heqê wan dayê êdî çi dixwazin bi vî awayî nikare pirsa Kurdî çareser bike AK Parti ha êdinê projeyekî wan jî tune yani projeyekî CHP MHP belê wexta pirsa Kurdî çareser nekin pirsa Aleviye çareser nekin pirsa dinî jî pirsa nan û kar jî pirsa demokratiyê jî nikarin çareser bikin yani destpêkê de jî min got derdê vî welatî pirsa welatî ne ev e ku sistema serokatî wek Amerîka be yan jî sistema federalî wek welatên dinê bibe ne ev e derdê vî welatî pirsa herî mezin ev e ku demokrasî be heqê her kesî wê naskirin destureke demokrat teze bila wî çêkirin. Peki ew destur ne yani komisyonek hatû bava kirin wê gelo piştî heftê hezîranê wê bê çêkirin an neyê çêkirin ew jî girêdanî heftê hezîranê ye wê tableyek çawa derkeve yani lewra AK Parti behs dike ji xwe dibêje yani em ê destureke nû şê bikin yani gava ku meriv li muxalefetê binêre muxalefet jî behs dike muxalefet jî dibêje em dixwazin desturek nû lê tevgereke gelî tune ku destureke yani avana ne hazırın ki ev partiye ne hazırın ki destureke demokrat çekin mıxabın ev fırsat ji dest xwe revandin vay çend sal derbaz bû ji ser ve desturê 32 sal derbaz bûn lê mıxabın ev partiyên ku hatin destureke teze çênekin ên heyî ku parlemanê de nepê wana da ji hêviyeke wisa tune divê xelk daxwazên xwe bilind bike bu destureke teze bu destureke nû xelk Kurd jî, Elewî jî, karker û xebatkar jî yani însanê me, xelkê me vê daxwazê bilind bike. Bêje em destureke teze dixwazin, destureke baş, destureke ademî merkezî, federal, bila dengê xwe bi AK Parê me xurt bikin. Bila ev jî bibînin ku xelk êdî kî çand partî daxwazên gel tîne ziman diparêze halk edi beri xwe devê partî. Hakpar gelo di siyaseta Kurda da siyaseta Kurdî da dikare bibe alternatîfekê yani divê bibe alternatîfek ji nuhava alternatîfe yani Hakpar ji nuhava alternatîfe ji bo wê hatiye ava kirin yani ew qas partiyên Kurda hene di salên dawî da bi navê Kurdistanê Azadiya Kurdistanê Nizamçı gelek partî hatin çêkirin ava kirin lê gava ku em li tesîra wan dinêrin di nav civakê da civatê da Kurda da ne qas partiyên berfire yani tamam tabelaya wan heye lê ne qas xurtin tiştek waye nayên temsil kirin di civatê da nayên temsil kirin lê çi heye Hakpar di sala 2002 da wek projeya yekîtiyê hêzên Veletparêz wek alternatîfek hata ava kirin mixabin ev grubên dinê kesên dinê ki pir bahsa azadiya Kurda dikin pir dilşebatin durman eger îro rewşa Kurdan saye eger vê nüfusa xwe vê mezinayiya xwe ya dîrokî zimanê xwe welatê xwe eger Kurd hîn bindestin işte ji vê kêmasiyê yani eger xelkê Kurd siyaseteke baş ne de pêşiya xwe hîn gelek bindest bimîne mixabin yani ev jî trajediyeke ji bo Kurdan Vakta Hakpar ava bû projeyê yekîtiyê bû li dûrman hîn jî dûr dibînin hin kes kozikên xwe çê dikin çima kozikên xwe çê dikin bila warin nav Hakparê Hakpar hemû mafên Kurdan dixwaze bi camerî dixwaze partiyeke eşkere ye legal e lê ew nexweşî di nav Kurda da heye ew ji dema feodalîzmê maye her axayek her mîrek her şeyxek dibe li serê girekî qonaxa xwe çê bike yani her eşîrek em ji vê nexweşiyê em xilas bin em bizanibin bên bahev
kar bikin riyeke rasta. Dema feodalizmi da bu salin şesti hafti didna tevgera siyasete kurdi da bu. Şufa partiyi kurdan kava bun. Gelek evan ve dema feodalizmi bu. Yani rengeki feodal buvan rahiye. Yani siyaseti da o zihniyete feodalizmi he bu. Riyeke rasta bene bahef kar bikin. Tüm jimin eftiştutiye İroji dibêjim. Ne hevceye ku deh evka çevikin, partiya çevikin Kurd. Kurd dikarin eğer hedef siyasete ve rasta bile kerem bile hemu pişkili hedef. Eğer siyasete hedef rasta. Rezburkay yani bila pır partiti hebe, bila pır dengi, tabii pır rengi hebe. Yani dibêjim hebe. Ama partiye ke velat Paris u demokrat. Mesela Hudapar partiye ke İslamiye. Ez var hevelan fehim dikim. Ev gelek İslamine. Ev duxazin ki saziye ke İslamiye bakın. Emen ne olsaya. هدف جی نوسای مایی جی نوسای مادام سایه دو خط پیشیوان هست اگر خطا هدف راست بینه لا کلام کن هدف مزنه بلا همون پشتی هدف بکن چه ما کوزکین خواه کن چه ما یعنی سر هر گرکی قناقه کی پارتیه که وان هست یعنی 3-4 کس 5 کس 10 کس 5 کس دیاوی دلی خور راحت کن اوجی نه سیاسته از اشکره بیشم او نه سیاسته و بله هواجی مزنه اگر کرد ایرو نکارن دخطه که راستا هزه که مزن پیک بینن اگر اصلا بیچاره مانه اگر بیچاره مانه که دنگی خوب بدنه هدف یا بدنه آق پارتی یا بدنه ایدنی سبب گناه وان کساجی تیدا پره یعنی دکار بون با آتانا نف حق پاره حق پر پروژه یکیتیه و مجوان همی آرا گود وقت هفه پارتی آفا بود نه آتن لقاود مرف لجيانا وبنيره لحياته وبنيره لقوتنين وهلوستا وتفجيرها وشفا هرتم السياسات ده السياسات كل ده بس يكتي وكده حول نوجه خبات نوجه هرتم سر ويبون جيانا من هروساجي جيانا من السياسة ويكتي كردان شينا به يعني بتاع السياسات ده كرد نكارم بالسركب السياسات ده شينا به هي شينا به كرد نكارم بالسركب من چه قصد دست من هاتیه ریا راستا مشیامه اگر کم بشی اگر یعنی از بدو قلبالغی نکتم یعنی دبا کوریا که شاشت استم دو بیجم 1000 کس بمشه از نابم کسی 1001 لی اگر ریا که راستا دو کس بمشه از دشم دبم مروی سیان دوی داری هیا که کرد و عقلیته و متودی ندنه پیشی خود کرد نکارم سرکفن از دیتشتی دو بیجم مخابن ایرو سیاست کرد خطکی گلک تنگ دایه و با کجوی تشتی در که برپرسیاری که سرمالی هر کسی کی بلا سر خطک راستا بلا وارنه با هف و رای واقع وارنه خطا راست بریم 3 دقیقه مایکه خواستم پیچک بحثا تبی هرما کردستانی بکن پیواجه چاره سر کی ویدری دوام که ل روحلات ناوین جی آگیره کی کدست بکر هیچی دوام که برز برکای کو شرع نوخیل سوریه و بهار عربان بو زبستان عربان داعش تکوشنان داعشنا ناتو جیل انطالیا کن بو وزیر کارین درویجین ولایت ناتوی للدنیا لدیجی داعش نها چیزی که گلو تبی لبیدری کرد شهر دیکن yani peşmerge Rojava ve Kurdistan'ı YPG şerdike. O tabi de tabloya kuhada ziyareta Barzani şey bul Amerika ile Latin Avrupa'yı o Barzani disa bahsa Kurdistan'a ser bu koya kirgel o çildi böyle rohlata navin o levedere Kürt stratejiya Kurdan şavate meşandın yani Kürt pozisyona paçava da girin. Tabi da iş bela ki mezun buldu rohlata navin şey bu. Böyle. Yani ev bela ne tence bu Kurdana bu hemu خلقين هرمي هو همو دولتين هرمي بلاي طبعا دركتنا ويدا شاشين هزن مزنجي هي للدنيا شاشين دولتين هرمي جي هي وك نمونه مثلا صدام حسين حافظ اسد اگر بكاربانا ولات خو بس كرر كي ولات خو چاره سر بكرانا بري اشتي ديمقراطي چه بانا عراق سوريه اولات ندكتنا وي حالي yani beri uzanın jbar şaşi u diktatorya Saddam Irak kete şereki xrab belayeki mezindit u naçır revşide emerif dibine nikareş terörü xlas bu be yani Saddam xlas bu le nikare şerri
شیعه و سنی شر مذهبی خلاص به او ترور ضرر خود کردستانی جی سوریه جی لسوریه جی افتش چی بو اگر رژیم اساد وقتی دا او لایبی بکاربانا yani guhatine ki nerm rüya demokrasiyi çeyip kıranan Suriye ne dikkatebi hali. Mukabın ev diktatörün rojata navin hemu serheşkın. İro Rabşa Kurda. Yani bu Suriye ketebi hali. Şerri hundur derket. Dvi şerri daji ev hezen radikal en İslami kurtbun. Vek Daesh, vek El-Nusra, El-Kaide filan. Evana gelek serheşkın. Yani bana çi peşini yardıkındır bu cevate iş belaya bettir. Ev bela işte bu Kurdajı geriya. Yani bana erişi ser Kürdistan'a başvur kırın. Disa Suriye erişi ser Herema Kurdan kırın. Eriş ser Kobani kırın. Ev erişin berdevamın jî. Çiye yani Kurdan cameri beri Kurdan. Hem Kürdistan'a başvurun, hem Kobani. Atıştaki baş bu. Le dünya tedbir eki bistine be hevra bistine. Yani elbette emezin dikeve ser yektiya milletan. Ser milli yektiya milletan. Dikeve ser Amerika ve Rusya. Bana ezilmezinin. Dünya bile bir ekibi de, karar ekibi de. Tabii Avrupa. Huyun beyir seknanı. Tabii devletin her emeji. Ve Türkiye, Suudi Arabiya, İran, elbette bana ciheyi. Yani dve ev huyun sekine. Ev şevat sekine. Çiye yani halkla bir yere koydu. Hem Suriye hem Irak'ı. Irak'ı işgal vücutun çedibin. Suriye'ci bula çebe. Eğer Amerika, Rusya, yekti Avrupa ya milletan devi var da yani kareki baş bakın. Tıkarım işeri şevatı bedin seknadı. Bedin seknadı. Biraz Burkay gerek spas bu hattına havaya sohbet havaya. Spas sağ olun. Gerek